Pisporê Zanistên Siyasî Doktor Ferşad Pîsore ji Tehrana paytexta Îranê ve bi me re dibe. Birêz Pîsore dem baş. Îran gelek nerazî xuya nake ku danûstandin rawestiyane. Wisa ne yan jî nayne ser rûyê xwe. Bo cenabê ew guhdarê Rûdawê rast e yanî her wisa ku min bernamê dî de jî got Îran amade ye bo her planekî yanî zaten bo Îranê du aliyê vê gotûbêjeyê çir bi encameke îsal de hebîtin an encamek di sala dî de hebîtin bo wê serketine yanî aliyekî de bergirî diketin bi ew boykotê ser wê hatine û şerê Ukraynê dixwazîtin berjewendiya xwe li vê şerê û nakokiya Rûsya û Yekîtiya Ewropa û Amerîkayê berjewendiya xwe ji vê meselê bibetin û bikarîtin hinek puanî dî jî di vê şerê de bi xwe bêxte dest xwe yanî dikarîtin vê sîgnalê bidete Amerîka û Ewropayê ku Îran tenê nîne di vê şerê de û Çîn û Rûsye jî hemberê Amerîka û Yekîtiya Ewropa îstratejiya xwe ya siyaseta nû a cîhanê rastan e. Di aliyeke dî aborî û ticareta Îranê astengeke mezin daye. Îran nikarîtin vê siyasetê gelek berdewam biketin zaten wek taktîkekê dikarîtin berjewendiya xwe ji vê nakokiyê nebibetin. Li belê aliyê Stratejiyê de nikarîtin vê rêyê berdewam ke çûn aborî, ticaret, xwepişandina Îranê gelê wan gelek nerazî ne û mesela lîsta terora Amerîkayê ku sipaha Îranê navê wê di vê lîstê de ye û mesela Yemen û Iraq û Sûriyeyê ku lazim e dawiya vê bête melûmkirin, zelalkirin û ew xisaret û Astengiyê ticarî ku bo Îranê di van welatane jî şer sebeb biye, ewa jî bigihte dawiyekê û siyaseta nû a Îranê di dewleta nû a Îranê bête melûmkirin. Vêca zirarmenda serekî ya direngketina rêkeftina atomî kîjan welat e? Biborin carê dibêj. Ew rêkeftina ge gelekî direng ket, zû rêkeftin çênebe, welatê ku herî zêde zirarê dike kîjan welat e? Taybet Îran gelek dikete astengê de çun Îran wek Rûsye wek Amerîka aborî û ticareteke gelek mezin tunîne ku bikarîtin gelek berxwedanê biketin li yanî neft û gaza Îranê neyte firotin jiyana siyasî û ticariya Îranê nikarî devam hebîtin. Du behs hene kekê Cafer ser vê meselê dibêjin belke ew exaneta Rûsya di van gotûbêjene Îranê kiriye û Rûsya hindek puan bi xwe xwestine di vê gotûbêjê de behs ew e ku belke belke ew îhtîmalek e carek dî gotûbêjek dest pê biketin bi Çîdiman û sîstemeke nû yanî Îran bît, Yekîtiya Ewropa û Amerîka tenê bi xwe gotûbêjî bikin û Rûsya di vê gotûbêjane de nebîtin. Yanî ew behse û îhtîmale jî heye li belê Îran nikarîtin bi ew rewşa ku wan çend salane qeyran bûyî çêbûne jiyana xwe berdewam ketin. Lê îmzeya Rûsyayê girîng e li ser rêkeftinnameyê. Eger Rûsyayê îmza nekir bila Îran her digel rojavayiyan rûne. Rûsya ketiye astengeke mezin de yanî ew boykotê ku ser Rûsya hene dorpêç bûye. Heqîqeten Rûsya êdî jiyana siyasî û ticareta îro roja cîhanê de gelek diyar nîne yanî çûye bo qulçekê ku fikir nekem Rûsya bikarî gelek astengiya bo Îranê çêketin çûn xwe jî ketiye qeyraneke mezin de di Ukraynê de û ew sebeb dibîtin Îran bikarîtin hedik aliya Puanê xwe bistînitin an Rûsya bîtin an Amerîka bît an Çîn bîtin di wan di sê aliye ne dikarîtin puanê xwe bistînitin. Em dibînin ku îro rojê Amerîka çûye gel Venezuelayê gotûbêj diketin çûn îhtiyaca Amerîka û Ewropayê bo enerjî û gaz û neft gelek gelek zêde bûye bes Îran dikarîtin di vê şerê de berjewendiya xwe bibetin û gelek Yanî ez dikarim bêjim belke Îranê jî fikir nedike ew rewşa baş bû Îranê çi bît ku bikarîtin berjewendiyê bibetin. Li belê ew girtina du keştiyê Îranê ku nefta Îranê birine Amerîkayê girtiye an lîsta terora xwe de navê Spahê Pasdaranê. Li navê lîstê de tevay dernaxînîtin ewe jî sebebeke girîng e bo meselê ema em nikarin bêjin ku Rûsya îmza wê gelek dikarîtin bandor hebîtin çûn sîstema ticareta cîhanê bi destê kapîtalîsmê ye û dewletê cîhanî wek Alman wek Brîtanya wek Fransa wek Amerîka ne Rûsya fikir nekem gelek bandor hebîtin. Eger heye ku Amerîka qenaetê bi vê yekê bîne Îranê bike bedîla Rûsyayê ji bo enerjiyê, neft û gaza Îranê li cihê neft û gaza Rûsyayê dayne. Dikarîtin li belê ew astengê ku Rûsya dikarîtin Şanghayê de bo Îranê çêketin an behsa rêketina 20 sale di navbera Îran û Rûsya di Behra Xezer de ewe dikarîtin bandor hebîtin. Em dibînin îro rojê ku balozxana Rûsya di Tehranê de dixaletê diketin siyaseta Îranê de û nîşan didetin ku Rûsya dixwazîtin Astengiya bo Îranê çêketin, siyaseta xwe tehmîl bikete ser hikûmeta Îranê. Li belê eger bi rastî Îran bikarîtin gel Amerîka û Yekîtiya Ewropayê vê rêketinê rê bêxîtin, dikarîtin gelek yanî roleke girîng bileyzîtin di vê mesela enerjiya îro rojê kêmasiya enerjiyê bo cîhanê heye. Lê aliyekî din jî em dibînin ku Îran Hevkariya 40 sale hebiye li gel Çîn, li gel Rûsye û bi hêsanetî nikarîtin dest ji siyasetê xwe yê rojhilatî bikêşîtin. Ev nîşan dide ku ev gotina Mihemed Cewad Zerîf ku hatibû eşkerakirin piştrast dike ku gotibû aliyê herî zêde dixwest rêkeftin çênebe Rûsye bû, Lavrov bû. Rast e, yanî Rûsya em dibînin ku ew gotûbêja Viyenê her îdame de berdewam ke ku heta şerê Ukrayna rê bêxîtin û bikarîtin li ser mesela Ukrayna û Îranê peywendiyekê çêketin û rêketinekê rê bêxîtin û puanê xwe bistînitin. Em di hêza Îranê de dibinin. Hêzek ku dixwazî siyaset biçîtin bi hevkarî li gel Amerîkayê û hêzek ku dixwazîtin hevkarî li gel Rûsya îdame hebîtin. Yanî behsa we ku Îran wek Ukraynê Rûsya helbijirînîtin an NATO û Amerîkayê. Em dizanin ku siyaseta Îranê wan 40 sale ne Dijî NATOyê bûye bes veguhurandina sîstemeke fikrî û îdeolojî bi hêsanetî nîne ema ticaret û behsa giranbûna neftê ku 120, 140 dolara her bi her giran dibîtin dikarîtin gelek ser aboriya Îranê bandorê danîtin û eve derfeteke mezin e bo Îranê ku diyar e ku rêveberê Îranê û tîma Siyasiya Îranê vê yekê jî baş dizanîtin îşe parlamentarê Tehranê yê berê Kevakibiyan dijî sifareta Rûsye twîtek lê da û Zerîf em dibînin ku gotinê xwe gotiye û gelek siyasetkarê Îranê dijî Rûsye Wan çend sale ne de wek Seyid Mihemedê Xatemî, wek Doktor Ehmedî Nijad, Serokkomarê Îranê yê berê ene diyar kêne ku dijî siyaseta Rûsye ne û ewe nişan didetin ku Îran bi siyaseteke yêkalî naşite pêş bi û dilê wê dixwazîtin ku hevkarî hebîtin li gel dewletê Rojavayê. Pisporê Zanistên Siyasî Doktor Ferşad Pîsoreh ji Tehranê ve bi me re bû gelek spas bût.